دەستەیە پەروەردە و فێرکردنەیە هەرێمە باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریێ تۆ دەست بە ساڵا نو یا خوێندنێ کرد لە گۆریدانەیەن دەستەیە پەروەردە و فێرکردنێ لە باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریێ 4100 دبستان ji bo pêşwazîkirina 900,000 şagirdên seretayî navîn û amedahî hatin amadekirin. Endamê Komîteya Perwerdeya ya Desteya Perwerde û Fêrkirinê a Kantona Cizîrê Rênas Fettah diyar kir ku xwendekar bi coşeke mezin tevlî sala xwendinê ya nû bûn. Roja destpêkê ji xwe heştê mehê bû dobû ji bo ew roj serkeftî derbas bibe. Rastî ew roj jî yanî ew coşa xwendekara hezkirina xwendekara ji dibistanê wana re çi ê qonaxên seretayî yên bêjiniyan ên navîn û amadayî bi wê giraniya hanê tevlî dibistanê xwe bûn bi rastî wê coşa hanê hêviyên me jî gelekî bilind kirin. Herûha Rênas Fettah diyar kir ku aliyên li dijî sîstema rêveberiya Xweser her dem dixwazin sîstema perwerdeyê li herêmê reş bikin. Jara em bêjin naskirina şehadeyê yan naskirina perwerdeya rêveberiya Xweser naskirina perwerdeya rêveberiya Xweser jiya rejîma Sûrî bêtir tê pejirandin. Yani em bêjin zayîngeha Rojava, zayîngeha Şerq, zayîngeha Kubanê li bajarên cîhanê bêtir tê pejirandin ji zayîngehên bêjin dewletê em bêjin rêveberiya Sûriyê em bêjin. Lê ew siyaset dixwazin civakê dûrî perwerdeya xwe bikin, civakê dûrî perwerdeya civakê bikin. Desteya Perwerde û Fêrkirinê a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê yekê Eylûnê dest bi sala xwendinê ya nû kir. Heftiya destpêkê mamoste amadekariyên xwe kirin û di 8 Eylûnê de deriyê dibistana ji xwendekaran re hat vekirin.